Nedana mûçeyê fermanberan ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve bûye egerê lewaziya bazarî, ev e meha 6 jî bi dawî hat ji nû fermanber yê mûçeyê xwe yê meha 2 Şubatê werdigirin. Ew jî piştî 21 sedê ji mûçeyan înayne xwar, kartêkirineka rastexwe li bazarê Duhokê kiriye. Nedana ratiba jî tesîra çîkî heye. Rastî hem wekî her car têne dikanê xwe bes rastî rastî şûl gelekê kêm e. Hem ji me te 100% hema nîne ê bi ser û ber bû û vê qeyranê jî ya koronayê ratib nedan û girtina xelkî dixanî ve û bê ser û beriya bazarî gelek kartêkirina li xelkî kirî. Welatî kirîn û firotina kelûpelan û cilûbergan bi dana mûçeyê ve girê didin. We dibêjin eger mûçe nebît bazarê me jî yê miriye û kiriya heyvane nikarîn derbêxîn, bazar bi hîç rengekî nemaye. Ez bêjime te 95 sedê şolê me nemaye. Ji ber vê êşa koronayê û em nêzîkî heyvekê mayîne di mal ve. Nebûna mûça jî tu dizanî seyda eve nêz eve heyva heft em ê tê de dê kevîne heyva heft de ratibekê de ye heyva êk. Yanî karakterek mezin a li me kirî rastî. Şolê me hema nemaye dibêjime te 95 sedê nemaye seyda şolê me. Rojê spêdê dêyîn saet dehî spêdê heta nêzîkî mexreb ez dibêjime te Seyda em hinde ca 20 hezara şol nakeyn. Dê çîn bê îstîftah. Yanî şolek gelekê rezîl bûy rastî. Xwedê kar tê kirin gelek al bazarê kiriye ema ku tu berê xwe bidê kesî kê de nîne. Yanî em axir noke dikandarê tê ku do difokirin. Xircî sebeb ne ratibe ne tişteke hikmet parey nakete sîkê de xirc ber hindê ye. Li bazarê Panorama li senterê bajêrê Duhokê Selam Balayî digel we daye. Ev bazare hemî dema li vî wextî pir bû. Lê ji berbelavbûna koronayê û nedana mûçe û gîrûbûna mûçeyan îro ke ev bazare û tevaya bazarên Duhokê id vala ne.